بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. والنازعات غرقا. Xwedê bi wan firîşteya sîndxwar yê di bi kêşaneka dijwar rihê kafira dikêşin. والناشطات نشطا. Û bi wan yê xweş û rehet rihê Xwedan bawera dikêşin. والسابحات سبحا. Û bi wan firîşteya yê li demê dadan û rabûna xwe xweşit ên. فالسابقات سبقا. Û bi wan milyaketê di demê wehyê înin berî şeytana radikin da ew çiyê jê nedizin. فالمدبرات أمرا. Û bi wan milyaketa yê wê fermana Xwedayê xwe bi cihet înin ya ji wan hatiye daxwazkirin ku ew bi cih bînin û bo mirovî durist nîne ji bilî Xwedê ew bi tiştekê dî sînd bixwit û eger wekir dê kefte di şirkê de xelk piştî mirinê dê rabin û hesêb dê digel ête kirin. يوم ترجف الراجفة. Roja bi pifkirina êkê ya mirandinê erd vet lerzit. تتبعها الرادفة. Û pifkirina duê ya zêndîkirinê ev dîv dat êt. قلوب يومئذ واجفة. Dilêt kafira wê rojê ji tirsa da vet lerzin. أبصارها خاشعة. Û çavê wan ji sehma wî tiştî de yê wê rojê ew dibînin et rezîl û şikestîne. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. Ew ê te yê te derewê pirrabûna piştî mirinê dikin dibêjin erê piştî em dimirîn ma careka dî dê zivrîne ve wekî berê em et dinyayê de. أإذا كنا عظاما نخرة. Erê piştî em bûyne hindek hestîkê pêtî ma dê zivrîne ve. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. Wan got zivrîna me ew hingî dê ya bi ziyan û direw bit. فإنما هي زجرة واحدة. Nehema mesele pifkirineka bi tenê ye. فإذا هم بالساهرة. Hingî ew li ser rûyê erdî dê êne danan piştî ku ew ji zikê erdî hatine derêxistin. هل أتاك حديث موسى؟ Erê behsê Mûsayê gehiştiye te ey pêxember. إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. Demê Xwedayê wî li nihala Tuwayê ya paqijkirî û pîroz. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Demê Xwedayê wî gotiye herenik Fir'ewnî hindî ew e ew zêde bi nav gunehê ve yê çûyî. فقل هل لك إلى أن تزكى. Vêca bêje wî erê te divêt xwe ji kêmasiya paqij bikey û xwe bi baweriyê bixemilînî. وأهديك إلى ربك فتخشى. Û ez berê te bideme guhdariya Xwedayê te da tu jê bitirsî û teqwaya wî bikey. فأراه الآية الكبرى. Vêca Mûsayî nîşana mezin nîşa Fir'ewnî da gopal û dest. فكذب وعصى. Îna Fir'ewnî pêxemberê Xwedê Mûsa silav lê bin direwîn derêxist û bêemriya Xwedayê xwe kir. ثم أدبر يسعى. Paşî pişt da baweriyê û ed berhingariya Mûsayî da xwe westand. فحشر فنادى. Vêca wî xelkê welatê xwe kom kirin û di nav wan de gazî kir. فقال أنا ربكم الأعلى. Û got ez im ew Xwedayê hewe yê çi Xweda di ser wî de neheyîn. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Îna Xwedê bi ezaba dinyayê û axretê tol jê vekir û ew bû serdaçûyê tu wekî wî kire nimûne û îbret. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Hindî Fîr'ewn e û ew ezaba bi serê wî hatî, îbretek bo wî tê de heye yê mifayî ji îbreta wergirit. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ Erê ma rakirina hewe ya piştî mirinê li nik hewe gelî mirova ji afirandina esmanî bi zehmettir e, wî ew wekî avahî li hindavî hewe rakiriye. رفع سمكها فسواها. Û wî banê esmanî li hewa bilind kiriye çi kêm û kas lê nînin. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. Û wî bi avabûna rojê şeva wî tarî kiriye û bi helatina rojê li esmanî roj derê xistiye û rohn kiriye. والأرض بعد ذلك دحاها. Û wî piştî afirandina esmanî erd rayê xist û tijî mifa kirine tê de. أخرج منها ماءها ومرعاها. Kaniyê avê jê derê xistin û ew şînkatiyê bibte çerwan wî lê şîn kir. والجبال أرساها. Û wî çiya lê danan dabû bibine stîn. متاعا لكم ولأنعامكم. Xwedê ev qenciya hemî bo mifayê hewe û heywanê hewe dan. Hindî dubarekirina hewe ye li roja qiyametê li ber Xwedê ji afirandina van tişta bi sanahîtir e û ew hemî li ber wî ya bi sanahî ye. فإذا جاءت الطامة الكبرى. Vêca eger qiyameta mezin hat ku pifkirina duwê ye. يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Hingî hemî kiryarêt mirovî bo wî ed êne berçavkirin. Vêca bîra wî li wan ed ête ve û ew îtirafê pê diket. وبرزت الجحيم لمن يرى. Û bo her êkê Xwedan dîtin cehennem hate berçavkirin. فأما من طغى. Vêca heçiyê di ser emrê Xwedê re baz dayî. وآثر الحياة الدنيا. Û jîna dinyayê bi ser axretê xistî. فإن الجحيم هي المأوى. Dîmahiya wî bo agirî ye. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Û heçiyê ji rawestana li ber destê Xwedê bo hisêbê bitirsit û nefsa xwe ji dilçûnê xirab bidete paş. فإن الجنة هي المأوى. Hindî biheşt e ew e mala wî. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. Butparêz bo tirane pisyara demê hatina qiyametê ji te dikin. فيم أنت من ذكراها. Tu çiyê ji demê hatina wê nizanî. إلى ربك منتهاها. Xwedê ye wê çendê dizanit. إنما أنت منذر من يخشاها. Û hema karê te ew e tu wî bi qiyametê bitirsînî yê jê bitirsit. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا. إلا عشية أو ضحاها. Demê ew qiyametê dibînin ji ber tirs û sehma wê her wekî ew ji danekê rojê pêvetir, êvariyekê yan spêdeyiyekê di jîna dinyayê de nemayîn.